فرماندار آسایش که ده همان دمه ده جیگر فرماندار گشتی هزین اولهی نافخای پارێزگاها حەسەکەیە محمود خلیل سیامند عفرینە ناوەوید ناوە خەلکێ دا لە حەلەبێ سەردانە هەردوو تاخên کورد نشین شێخ مەقسوود و ئەشرەفیە کرن و دزانن وێ دەرێ شەڕێکی گەلێکی مەزن چی بوو محمود خلیل لەگەل شاندێکە حکوومەتە سووری کجا عمید مروان علی فرماندار هزین امنی ین حکومت لپارێزگاها حەسەکێ و عمید محمد عبدالغنی فرماندار هزین امنی ین حکومت سووری لپارێزگاها حەلەبێ پێکات سەردانە وان تاخان کرن دیمەنین که هەندبینن دیمەنین ji شێخ مەقسوودن شێخ مەقسوود تاخەکە کوردنشین یا حەلەبەیە هەژمارێکە مەزن ji Kurdan li wê taxê dimînin berî demekê şerrekî gelekî mezin di navbera şervanên Kurd û hêzên hikûmeta Sûrî û çekdaran da çêbûbû. Li aliyê din Mehmûd Xelîl li gel fermandarê hêzên emnî yên hikûmetê li parêzgeha Hesekê Emîd Merwan Elî li gel parêzgarê Reqqayê Abdulselam Selamê re Abdurrahman Selamê re civiyan Di civînê de vegera Kurdan ji bo cihên wan li Reqqayê hate gotûbêjkirin. Hate xwestin ku mal û milkê xelkê ku vê di vê dema dawê de çekdaran dest danîbûne ser ji bo xelkê resen werin vegerandin. Duh jî Mehmûd Xelîl Siyamend Efrîn serdana herêma Efrînê kiribû ku bi xwe ji Efrînê ye ji bo rêkxistina vegera koçberên Efrînê ku ji herêmê Cizîrê li herêma Cizîrê dimînin bi taybetî li Qamişlo piştre jî serdana gundê xwe kir gundê Zehrê li navçeya Bilbilê ev jî dîmenên ji Efrînê ne. Dêm ser babeta Kobanê temaşevanên hêja ev 35 rojin Kobanê dibin dorpêçê de heysar li ser Kobanê heye dorpêçeke gelekî giran e krîz derketiye krîza avê heye krîza dermanan heye krîza peyda nekirina dermanan gîştiye asteke metirsîdar hesab bikin ji xwe re divan 34-5 rojan da xelk çi zehmetiyan dibîne rêyên çûn û hatina bajêr girtîne nexweşxane ji ber kêmbûna dermanan kêmbûna amûran weke berê nikarin pêşwaziya nexweşan bikin nikarin weke berê kar jî bikin bêhterî 9 milyon kes li herêma Kobanê dimînin hejmareke mezin ji koçberan hatine Kobanê êdî bû barekî gelekî giran li ser wî bajarê nexweşî çêbûne nexweşî bêhtir di nava zarokan da bela bûne derman peyda nabe ku ew zarok jî bêne derman kirin. Ev yek ji nexweşxaneyên Kobanê ye. Ji ber dorpêça li ser bajar gelek derman û pêtiviyên pizîşkî lê kêmin. Yek ji rêveberên nexweşxaneyê dibêje astengî gelekin û heta ji wan hatiye alîkariya xelkê kirine. Dermansazek jî dibêje dermanê ew bi dest dixin bi bihayekî giran têne kirîn. Li vê derkê rewşê ku bi ser me de hat li Kobanî belkî em ostatenî gelekî medîn per zehmetî medîn em bi nerê xwe re sekînin her ho bi dest bi alîkariyê madiyen menewiyen û belkî me pir kes paşa baxwe jî kirin ji ber ku cîtê te tune birnişvan jê yek ez me netê xwe li vê derkê ra kir birem cem xwe bi derman bi xizmet bi tiştî malan. Gurî zanin û derman pir kêmasî çêbî û dermanek zêdê hacî ay mesela em bêjin pir derman kême û rê xwe te em pir zehmetî dibîne heyan peyda dikin û esarê hanî ku em peyda dikin jî pir biha ye ne wekî berê em bêjin rê xwe te hûn zanin. Hejmareka amûrên nexweşxaneyê ji kar ketine. Din erdê û jî dîn. Çêkirina wan pêwîstî bi endezyarin ji dervey bajar heye. Lê her sê rêyên diçina bajar girtîne. Cihazê me tabaqî mihwerî heye, taswîr besît heye û qesera heye. Qesera niha sekiniye ve bu bîsrona sekiniye îva gu bes vahîsa ra ser rabe gu mühendisîn were çêbû. Taban tabaqî mihwerî jî siyana pê gerek e. Mühendisîn dikin werin seba hîsa were. Taswîrê vê derê niha dişxulin mesela تصوير طبقي محوري مادة ظليلة ما جرك كقسمي أشياء مادة ظليلة ما جرك وحالات أغلب حالات السرطان تصوير ظليل جرك ومادة جي مثلا كيمة ثنين
ji bîstê çileyê ve bajarê Kubanî hatiye dorpêçkirin. Li bajar zêdetirî 500,000 kes hene ku nîvê wan koç berin. Alîkariyê birêya hinek rêxistinan tên derbas kirin. Lêlgor gotina rayedarên bajar têr nakin. Ji ber guhertina şîrê zarokan serma û ava tankeran jî hejmareke zêde ya zarokan nexweş ketine.